دکتر عبدالقادر توران دارو haber. عالمك دكاره چه بکه؟ افریقای باشور. کۆمارە ئەفریقای باشوور لە دژی سیۆنیستان تشتێک و تو وەلاتێکی نەکرد کرد. گاو ji ser سیۆنیزما جیهانê û kûrewî û hevkarên سیۆنیزmê avêt û wehşeta İsraîlê bir dîwana edaletê ya navnetewî. Daw û doz ji teref dîwana edaletê hat qebûlkirin û mehkemekirina İsraîlê ji 12 Mihaçileyê ve dest pê kir. Encama vê mehkemekirinê çi dibe bila bibe, ev darizandin û mehkemekirin gelek mühîm e. Ger mehkeme dibin tehdîtan de qerara ku wîcdana birîndar dike bide jî, İsraîl di wîcdana gel û xelkê cîhanê de bûye mehkûmê îdamî. Li Gazê mücadeleyek İslamî heye û Efrîqaya Başûr ne welatekî misliman e. Ji ber vê yekê kesên ku li vê meseleyê ketûber dinêrin û mêze dikin, pêşdarazandinê dikin, şîroveyên ji rêzê kirin, behsa wîcdana însaniyetê ya bê İslamê kirin. Kesên derdorê van deran her meseleyên derheqê mislimanan de li destpêkê de li dijî mislimanan li dijî heqîqetê emilandin, bikaranîn û îstîmal kirin. Di vê rewşê de tewr û helwesta Efrîqaya Başûra misbet de İslam û misliman tehqîr kirin û henekên xwe kirin. Ji ber pirsgirêkên mislimanan tehqîrkirina mislimanan nexweşî û merezek tarîxî û dîrokî ye. Wexta ev nexweşî di dil û qelbekê de cî bigire, êdî hemû tîrên wanê rexnekirinê berê xwe dide mislimanan. Gelek kesên ku müptelayê vê nexweşiyê bûnin, bi rastî samîmî û dilsozin. Lê mixabin tîrên ku davêjin li ku derê dikevin, cahilin. Cehaletê ew xapandine yan jî kelecana wan meğlûbê eqlê wan bûye. Koka nexweşiyê hin kesan jî di tarîx û dîrokê de hene. Kengî bû wan kok û rêçan têke ve têkiliyê êdî berê tîrên xwe yên rexneyê didin mislimanan. Nexema wî ev yek zirarê dide wî û İslamê. Tu wan hişyar bikî yan jî hişyar nekî. Ji bo wan heman e ew bawer nakin. Gelo Efrîqaya Başûr ji İslamê dugire. Ji ber ku li Başûrê Efrîqayê cî digire, ji vî welatê re tê gotin Efrîqaya Başûr. Yanî ew qas ji İslamê nedûre. Serpêhatiya vî welatî ta heta sed sala hevdemîn e. Bi qasî têzanîn cara ewil di sala 1654 de mislimanên li giravên malayê hêsîr girtinin anînin vê derê. Ji wan Şeyx Yusuf mücahidekî gelek mezin û qedir bilind bû. Digel li Efrîqaya Başûr weka hêsîr û mehkûmekî bû jî bi neh mislimanên ku li cem wî bû İslam li vê derê belav kir. Şeyx Yusuf wexta wefat kir, li wê derê hat defin kirin û türbeya wî li Efrîqaya Başûr weka mora İslamê hat xistin. Pirsgirêka mislimanan a herî mezin hêsîr û mehkûm tenê ji zilaman pêk dat. Mislimanan ev zehmetî û astengî bi zewicandina bi pîrekên reşik re hal û çareser kirin. Tunebûn û nexweşiyan carinan hejmara wan herçiqas ji sisyan yekkêm kir jî li vê welatê xurtkirina mewziyên xwe domandin. Rêvebirî û îdareya Efrîqaya Başûr li serê sed sala 19 de ji Hollandiyan derbasê İngilîzan bû. Mislimanan ji vê yekê îstîfade kir û îzna îbadeta eşkere girtin. Di sala 1822 de tê zanîn ku li Cape Townê ya paytexta vî welatî 3000 misliman hebûn. Di sala 1843 de ev nüfûs 7830 hatibû diyar kirin. Lê reqemên rastîn ji vê reqemê zêdetir bû. Di encamê de ji ber ku hejmara mislimanan zêde bû, ihtiyacî bi vekirina saziyan jî bû. Di sala 1805 de cara ewil weka fermî mekteba İslamî û camî hat vekirin. Lê wexta mirov li tarîxa fermî dinêrin, çi qas nüfûsa mislimanan zêde dibû, pirsgirêkên wan jî pê re zêde dibûn. Lewra li welêt alimek tune bû ku ji mislimanan re rêbertiyê bike. Misliman hîn nebûbûn cemaet, tenê girseyek bûn. Li gor xeberên di vê mijarê de têkildarin, di nav wan de bîd'et zêde bûnin, kesên cahil weka îmam dane pêş mislimanan. Mislimanan bi vê yekê wesf û keyfiyeta xwe winda kirine. Têketine nav îxtilafan, tevlî bûyer û hewadîsên edlî bûnin. Ji bo rêvebirî û îdareya İngilîzan jî bûnin pirsgirêkek. Di wî wextî de navbera rêvebiriya İngilîzan bi Osmaniyan re baş bû. Ji ber vê yekê Sultan Abdulaziz ji mislimanên Efrîqaya Başûr re alimek yanî ji bo bibe îmam teleb kir. Li Efrîqaya Başûr alimek Ebûbekir Efendî. Ebûbekir Efendî bi eslê xwe yek ji ulemayê mühîm ê Kurdan bû. Ji neslê Emîr Silêman e, ji eşîra Xweşnawê bû. Şaxa eşîreta Ebûbekir Efendî ji ber Xelayê koçê derdora Erzurumê kir. Ebûbekir Efendî jî hatiye Erzurumê. Paşê ji ber zehmetiyên debar û iqtîsada eşîretê ji rêveberiyê re bibêje çû Stenbolê. Di wexta müzakereyan de qebîliyeta wî hat keşif kirin. Sultan Abdulaziz kesekî bi navê Ömer Lütfî da cem wî û şand Efrîqaya Başûr. Ebûbekir Efendî çerk çû Efrîqaya Başûr madde û mane anî cem hevdû. Lewra beriya wî ulemayên Kurd hatibûn li vê derê bicî bûbûn. Ev xebata wan li vê derê îqame kir.
علمایên Kurd ji berê de muhîmtî dane ser yekîtiya mislimanan. Ulemayên Kurdan Kurdîtî di nav civakên mislimanan de weka xercekê dîtinin û fikirînin. Ev yek jî bûye wesîleya vê yekê. Li her derê cîhanê herkes li ulemayên Kurdan digeriyan. Ebubekir Efendî di sala 1828 de wefat kir. Hem şehriyê wî Şêx Xalid hem bû lîderê dînî hem jî bû lîderê siyasî. Osmanî di sed sala 19 de hêj dewleta sereke ya mislimanan bû û Sultanê Osmaniyan di heman wextê de xelîfeyê mislimanan bû. Lê bi îxtilala Fransîz meyla dewletek netewî kirine. Berê şert dida ber ulemayên Kurd dihat gotin ger hûn dixwazin li payitext Stenbolê wezîfeyê bikin divê ji mezheba Şafiî derbasê mezheba Henefî bibin. Paşê alimên ku diçûn dervê Stenbolê şertê henîfîtiyê dida ber aliman. Ebubekir Efendî xwedî şuûrek mezin bû. Ji ber maslahatê ev şert jî qebûl kirbû. Bi şexsê xwe Şafiî ma lê xizmetên xwe li ser mezheba Henîfîtiyê da. Mücadele li dijî teassubê da ye. Xeyret kiriye ku tefrîqa tê nekeve nav mislimanan. Metod û şêwaza xebata Ebubekir Efendî jî ew bû. Rêya Şêx Xalid li Efrîqaya Başûr meşandiye. Zimanê Flemence û îngilîzî jî hîmû bû. Medreseyeka vakir û rêberên paşerojê mezin kir. Di demek Kurd te gelek telebe mezin kir û ev telebeyan weka îmam hatin tayin kirin. Xizmetên Ebubekir Efendî di demek Kurd te gelek zêde bûn. Hin kes bi wî reketin musabeqa û pêşwaziyê. Ji ber vê yekê keyfiyet û wesfên mislimanan jî zêde bû û bi qelîte bû. Misliman piştî wî li Efrîqaya Başûr bûnin lîderên azadiyê. Efrîqaya Başûr di sala 1926 de gihaş serxwebûna xwe. Dest bi qewmiyetperestiyê kirin. Piştî şerê duyemînê cîhanê ev nijadperestî zêde bû. Kesên çermê wan spî bûn, ji sedî deh bûn, qewmê wan bûn xwediyê welat. Kesên reşik ji her derê hatin dûrxistin, bi tena serê xwe hatin iştin. Qewmê Efrîkaner ên ji qewmê Hollanda, İngiltere, Almanya û Fransayê pêk dihat li Efrîqayê bû serdest. Ev kesan jî weka ketxwariyê hatin vê derê rengê wan jî spî bû. Misliman jî pir rengî bûn yanî melez bûn. Li gor reşikan zêdetir xwedî heq û maf bûn. Li dijî qewmiyetperestiyê mücadele dan. Bi reşikan re rabûn û rûniştin. Partiya Kongreya Netewî ya Efrîqayê digel di sala 1912 de hatibû avakirin jî mislimanan ev partiya teşwîqê berxwedana li dijî qewmiyetperestiyê kir. Mixabin çi qas reşik û mislimanan di ber xwe dan ew qas li wan îşkence hat kirin. Hatin avêtin zîndanan. Ev kesên îşkence li wan dikirin jî dostê herî nêz ji İsraîlê dihatin. İsraîlê êdî ev îşkenceya kiriye weka sermayeyekê difrot Efrîqaya Başûr. Li hemberî vê yekê perej Efrîqaya Başûr digirt her wiha aletên îşkenceyê difrot vî welatî. Wext her ku diçû êdî hemû cîhan li dijî Efrîqaya Başûr sekinîn. Vê wehşeta welatê şermezar kirin. Lê Emerîka, İngiltere û İsraîl destekvanên wanê herî mezinman. Ji ber vê yekê qerarên netewên yekbûyî jî di vî warî de nas nekirin û qebûl nekirin. Nelson Mandela û misliman. Rêya lîderê efsanevî yê Efrîqaya Başûr Nelson Mandela di zindan û îşkenceyan de bi mislimanan ket. Di sala 1962 de hat girtin. Cezayê müebbetê hepsê jê re hat dayîn. Piştî 27 salan di sala 1990 de ji zindanê derket. Di hepsê de wî û mislimanan hevdû nas kirin. Ji mislimanan gerek memnûn ma. Di sala 1994 de rejima qewmiyetperestiyê hilweşiya û bû serokkomarê Efrîqaya Başûr. Wexta bû serokkomar şükranên xwe pêşkêşî mislimanan kir. Digel ji sedî yek misliman hebûn ew kirin şerîkê hikûmetê. Her wiha alîkarê wezîrtiyekê jî da mislimanan. Hetanî sala 2000 behsa dostaniya xwe û mislimanan kir. Di vê salê de jî mir. Diçû îdaniya mislimanan di qad û meydanan de êda wan pîroz dikir. Digot misliman unsurên eslî yê welatin. Daw doza Filistînê di destpêkê de ji xelkê mezlûm û bindestan re bûye çavkaniya îlhamê. Mandela îşkenceyên İsraîlê çawa ku ji bîr nekiribû, îlhama mücadeleya Filistînê jî ji bîr nekiribû. Xwe ji İsraîlê dûr girt, her tim destek da mücadeleya Filistînê. Neviyê Mandela ê misliman. Efrîqaya Başûr ji malbatên reşikan pêk tê. Wexta Mandela mir, lawê wî ket şûna wî. Piştî ew di sala 2005 de mir, neviyê Mandela bû serokê qebîleyê. Nevî Mandela dibe ku ji ber kalê wî ji mislimanan hez dikir bû misliman. Paşê bi pîrekek misliman re zewicî. Bi mislimanbûna Nevî Mandela, mislimanên Efrîqayê beşdarî rêveberiya welat bûn. Di heman wextê de bûn xwedî lîderekê xurt jî. İslam li vê derê bi lez belav bû.
تورن ماندلا پشتی بو مسلمان تکلین ولاتین به اسرائیل را رخ نکر. جبو دعو دوزا فلسطینی لجیهان زیدتر به قبول کرن که تناف خباته. ده سال 2018 هنده جبو وی که ده سال وگرا هفته یمین آنک به فلاکتا مزنده چو امریکای لگلک باجاران ده برنامه آنده دعو دوزا فلسطینی وگوت. جه طرف سیونیستان و وکا دجمن یهودیان هاتیلان کرن. هنزانینگه هم برنامه نخواه جبو وی بطال کرن. لی او نبتلی و دوام کر. نوی ماندلا دا آخافتن خوده وحاد گوت. 1. مجادله فلسطینی چافکانیا مجادله افریقای باشوره. 2. مجادله فلسطینی لدجی کتخواری و جبروتی سیونیستان مجادله برومته جبر وی که دستک و پشکریا کوروی حقتکه. تورن ماندلا دا آخافتن خوده جسیونیستان ردگوت کوچکین شر ماکینین شر. سیونیست دشباند نازیان. او یک جی سیونیست به جنان دخست. پشتی توفان اقصای جبو دستک داینا فلسطینی خو پیشان و پروتستوین مزن دارخست. دبکو افریقای باشور جبر وی که دستکین خوده ده دعوا فلسطینی. نوی ماندلا 14 مهاچله روژا یک شمیه لسر اینترنت بشداری برنامه استنبوله بو. لوی درجی دستکا خواه دا فلسطینه او بها گوت. ام آزادی فلسطینه بنگه حق و مافین انسانان دبینن. لوی افاده وجیز بنیرن. فلسطین آزاد هدفا وی قرن و چاقیه. ام جبو وی که دخبتن. وقتا مروف لنوی ماندلا گهداری دکن مروف دخوازی بانگ لابو بکر افندیه 144 سال بری وفات کریه بکه و ببیجن رابه ای عالم بخباتا خوشاناز ببه افتخار بکه. وقتا مروف لوی انجام دنیرن انسانک و عالمک گر بخوازه ما نکارن چنکن ویجی هم ببیجن.